Niha birêz Hesen Meşkînî siyasetmedar tevlî me dibe. Birêz Hesen hevdema te baş be. Ji ber çi piştî êrîşkirina çeteyên ciwanên şoreşger em bêjin Mezlûm Ebdê hat serxetê ev êrîş îdane şermezar kir binpêkirin û kiryarên çeteyên ciwanên şoreşger derheqê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ku heta niha berdewam in îdane nake, şermezar nake û bi tenê bêdengiyê hildibijêre. Dixwazim nerîna te dest pê kê dibizanibim. Kerem bikin. Belê êvar baş. Bi rastî yanî tê naskirin Birêz Mezlûm Ebdî endamekî PKK'ê ew kadrekî ji kadrê PKK'ê û ew yanî awamirê xwe timî ji Qendîlê distîne. Ez ê vegerim tişkî yanî hetkî dûr 2018 dê gava ew hevpeyvîn çêbûn bi rastî baweriya me pê nedihat û me zanîbû ku tiştek desî dernakeve. Lê me dixwest em ji miletê xwe re û ji xelkê re bide xwanêkirin no ev Mezlûm Ebdî Bi rastî tişt sî dernakevî yanî. Qendîl çi bêje ew ê wek qendîlê bike. Em çi imze bikin yanî bi dehê cara tişt imze kirine Mezlûm Ebdî û xêrî Mezlûm Ebdî jî sînor derbas kirine. Dîsa jî wan kiryarê xwe çewt pêk anîne. Mezlûm Ebdî ew kesê tê naskirin bi ciwanê şoreşger ew çetana yanî amirê xwe ji qendîlê distîne. Yani Mezlûm Ebdî esel nikare dijî wan bisekin. Yani ge peyvekê bêje wilo peyvek pediyok bêje ji bo yani kes na razî bike wexta ragihandin bêtir wilo germ dibe. Lê tê xwanê kirin Tirk bi xwe alîkariyê bi wan dike yani ev acizbûna milet tevayî ser ciwanê şoreşger Ana çû tirka li wan xist ji bo ji xelkê re bêje bine ba tirk li me dixin. Yekser ji Qendîlê werdigire. Ez dixwazim bizanibim çeteyên ciwanên şoreşger bi ser kê ve ne? Bi ser PYD'ê ve ne? Bi ser QSD'ê ve ne? Bi ser Qendîlê ve ne? Yekser fermanên xwe ji kê ji Qendîlê werdigire? Mamosta Delal, PYD bi xwe tune yenê. PYD emrê xwe ji Qendîlê disîne. Hemû amrê xwe ji Qendîlê disînin. Kes û hebe xwedî biryar li Li Rojava, li Sûriyê ji ji PYD'ê tune ye, ji Qesrê tune ye. Kes nikare biriya xwedî biryar, kes nikare qerarekê bide. Biryar hemû ji ji Qendîlê û Qendîl jî amrê xwe ji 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 Tehranê û ji ji Enqera û ji Şamê distîne. Yanî çima çima do li wan xist, çima îro li wan xistin li li ciwana. Piştî ev hejma ge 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 yanî milet ji wan aciz bû û ev astengî çêbûn ana li wan xistin. Ji bo yanî Tirk bi xwe jî tê xwanêkirin alîkariyê bi wan dike ji bo rûpela wan spî bike. Baş Em ez wilo dibînim. Birêz te destpêka axaftina xwe de te got enekesê bi dehê caran daxwaz ji Mezlûm Ebdê kiriye ji bo danîna sînorekî ji binpêkirin û kiryarên çeteyên ciwanên şoreşger li Rojavayê Kurdistanê lê sozê xwe bi cî neanî. Yani gor te got fermanên xwe biryarên xwe ji Qendîlê werdigire. Yani ev nîşana çi ye? Tiştek di dest wî dernakev yan jî razî ye li ser kiryarên çeteyên ciwanên şoreşger. Çi nameyek ji bo Emerîka ji bo ENKS'ê bi taybetî şand biriya vê helwestê? Ez ê dîsa zî ez ê dubare bikim. Mezlûm Ebdî ew karmend e, karçî li cem amirê xwe ji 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 Qendîlê distîne. Qendîl jî amirê xwe ji Tehranê û ji ji Enqera û ji Şamê ev kiryarê wan ê li erdê wilo tê xwanê kirin. Yanî kiryarê wan ê li erdê bê vî tiştî xwanê dikin. Ne eno ez cem xwe dibêjim ya wekî din ê cem xwe dibêjin. Ew çêbûne ji bo tunebûna Kurda. Ew çêbûne ji bo koka Kurda ji erdê rakin. Ev karê wan e. Ev çetayên ev çetayên hanê ev kiryarê çewt dikin. Dema ku twîtekê belav dike û wekû berevankar di ber çeteyên ciwanên şoreşger tê xuyakirin. Bêguman nameyekê dişîne. Eger em behsa ENKS'ê bikin, çi name gihand ENKS'ê? Belê rast e, ev peyvata rast e. Dîsa jî min ser got, min got xwaneyê Enqera jî alîkariyê wan dike ji bo rûpela van van çeteyana spî bike, nûbayê bine dijmin li me dixîn û ba heqwa ji wan hatin kuştin. Lê mane wî sozek da berî çerya got vanê hanê kesnî muxerib in û kesnî çete in û dibê wan bigirin û muhasebe bikin. Çima ew negirtin îro rehmê li wan tîne. Ev delîl Û ev biryar jêr ji Qendîlê tê, ew ne xwedî biryar e. Ew çi jêr bê gotin wek bebexa wek mamûrekî pêk tîne, wezîfa xwe pêk tîne. Lê biryarê bistîne û xwedî biryar be ebeden na. Dîsa jî ez ê dubare bikim, wexta me mesela destpêka giftugoya me pêr kir, yanî ke me enciman, me dixwest em firsetekê bidin wî, firsetekê bidin wî û ji miletê xwe re bidin xwanêkirin. Ev kesana ne cihê baweriyê ne, ji ber Yanî sibê kes loma jî ji encimanê neke, we neçû hevpeyvîn bi wan nekirin û yekrêziya kurdî we çênekir. Ji bo vê xwanêkirin kî. Vê karê çewt û xerab dike, kî tunebûna Kurda dixwaze, kî yanî yanî ew tiştê ge li Me'berê hat kirin yanî bi rastî tişkî tişkî pir xerab bû û al Dirbêsiyê wexta li xorta xiştin hicûmê ala rengîn roja ala rengîn û ala rengîn anîn xwarê yanî ev ev kiryarê çewt tê xwanê kirin û biryar Ne destê wî de ye û ne destê Aldar Xelîl de ye, ew mamûr in, ew muwezif in li cem xelkê, ew bi xwe irtîzaqê dikin yan ew bi xwe murteziq in. Baş birêz pirsiyarek heye bêguman pêr em bêjin balafireke bê balafir bê balafirvan ya Tirkî êrîşî malekê li Kobanê kir ku jimareyek çeteyên ciwanên şoreşger civîneke encam dabûn ji aliyê Tirkiye ve hate armanckirin. Pirsiyara ku her kesek dike Ewa ku çawa Tirkiye zanîbû ku em bêjin çeteyên ciwanên şoreşger li kîjan malê ne, li vê malê kom bûne da ku wan armanc bike. Çawa zanîbû Tirkiye? Belê mane min veya got, min got Tirk alîkariyê bi wan re dike, dostê hev in, hevalê hev in. Yanî wan wan ehdasiyat dayî wan. Ew ew dixwazin rûpela wan spî bikin. Yanî çend heb mirin ew ew yanî yanî ew ciwanê şoreşger kî ne? Dîsa zariyê me ne yanî. Ne xema ne Mezlûm Ebdî û ne Qereyelan û ne Cemîl Bayêqê bera Kurdê Sûrî giş bên kuştin. Ne yanî ne pir ne pir muhim bi cem wan yanî. Yanî hemahengî di navbera wan de heye mebesta te. Tensîq, hemahengî, peywendî heye. Belê rast e yanî hebûna wan li Kurdistana Iraqê çi dikin û Şingalê û Herodiro êrîşê Tirka û gefê Tirka û Tirk ji bo çi derbasî Efrînê bûn û Serêkaniyê û Girê Spî û ana gefa dixwe ge seraserê sînor derbas bibe. Ne delîl ew ew rê ji wan re vedikin derdikevin ser sînor bên pkk ne û ew zanî jî peymana Adana heya niha bi kar tê û wa dikin dirêj bikin bikin 35 kîlometr. Delîl û alîkariyê bo em dikin yanî. Bera bera yanî eksî vî tiştî bikin ji bo em em nas bikin ke em şaş in. Heya niha em tiştê em dibînin berçav ew tiş yanî alîkariyê bi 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 Tirkar jî dikin û bi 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 rejîmê Sûrî re dikin û bi Tehranê re dikin û bi Heşdê Şe'bî li Iraqî re dikin. Belê. Kiryarê wan li erdê vî tiştî. Birêz, piştî êrîşa ser bi çeteyên ciwanên şoreşger, wekû min got Mezlûm Ebdê twîtek belav kir. Êrîşkirin li ser çeteyên ciwanên şoreşger bi êrîş li ser doza kurdî girêda. Yanî pirsyar çeteyên ciwanên şoreşger çi xizmeta doza kurdî li Rojavayê Kurdistanê kirine heta ku Mezlûm Ebdê çeteyên ciwanên şoreşger bi doza kurdîve girê dide. Ez ê tişt nûma neke tenê bêjim yanî ew kesê ge Be'sî şebîbet el Be's wek jê re dibêjin ciwanê bi Be's ge derket ser sînor û hezar bêrêzî di heqê partî û malbata birêz Mesûd Berzanî kir ew kurdîtiya wan dûr xwanê dikin. Ev karê wan ev e yanî kurdîtiya çi halê çi çi ji kurdiya kirin kurd qir kirine êrîşî ala rengî dikin ala rengî îhane dikin heqaret dikin. Yanî serkirdeyê Kurd û çalakvan hemû binçav kirin û kuştinê. Ka min tişkî tenê bêjê bê ji bo Kurdayetiyê kirine. Belê zor spas ji bo mêvanê me Hesen Meşkînî siyasetmedar îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim. Zor spas.